Lê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe îro çûne bajarê Stenbol Komeliya Dihê. Komeliya Dihê ev 40 sal e li vê de jiyan dikin. Hûn govend û dîlana Komeliya Dihê dibînî çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe ez ê bistîne. Ez baş dizane ev bernameyê xweş û dilê hewe bi hemî temaşevanên hêja û delal Çaem kin em hev ra nêv gelê Kurdistaniya bigerin mêvanên hêja û delal. Belê mêvanên hêja û delal çawa 2800 gundên Kurdistanê Sala 1992 ê 93 xirabên koçber bên 2800 gundên Kurdistanê hatin bajarên xerîbiya û metropola ev navça Dihê nêzîngî 65 gundên Dihê jî xirabê miletê hingê koçber bê hatin bajarê Stenbol îro mîhrîcangê ji xwe re çêtin bêdê. Salê cargê holê dihên hevdo, mêvanên hêja û delal. Salê cargê dihên hevdo, ev dayikê min ên hêja û delal. Çend nêrînên we gotina disinê tu çanî tu baş î? Xêr hatî, daîma em guhdariya te dikim şev û roj. Ez carkê Cizîrê jî min te dîtî. Navê te bi xêr? Navê me Fatima. Fatima. Tu welê eşq û evîn te qesta me kir hema tu. Min nezaniya te li herî zaf bi qesta te kiriya. Tu ji kê gunde dihê? Em gunde Pinka Bûta, em Mihemedê Başxan te hatî wê dê. Em xweyê me Mihemed. Mihemed e çend. Eva çend sal e tu li vê dê? Bes tu û sê sal em heye. Peki cana tu tê Kurdistanê? Ê. Bica vê de xweştir e an Kurdistanê xweştir? Wallah gundê me xweş e. Min ke seda bimirim bin Finkê. Finka Bûta. Belê belê. Deho çûyî gundê me. Wextê Mihemed Aca qazinc kirî hingî me tu dîtî li wê. Deho bî gundê me. Rakirî me te me rê. Tu gelê sax bê û spas. Hêja em nidoykên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe Nêrînên we û gotinên we edistîne ev komele he herî pêtir mezin alîkariya vê komelekê birayê me Muzaffer Aksu ew jî gelê gelê zehmet vê komelê re dîtke wey tu her hebî birayê Muzaffer. Em jî spasiya we dikin xêr hatî ser seran ser çavan hatin. Komela me ve 2002 ve em vî karî dikî weke havalên me hemiya Em spasiya hevalê xwe dikî û yê xelqê xwe dikî. Em spasiya te dikî tu jî hatî te nehiştî tenê ser çava hatî. Bawer bike ev ez sê roje tu taze nerazoyî şî bidî îca tu nerazoyî. Ê rast e xizmet lazim e. Hinê bişixulin hinê keyfê bikin. Yanî ji bo xizmetê em keyfxweş in. Em ji xelqê xwe re dikin. Em tiştê baş em dixwazin bikin. Ev e keko. Û ev e çend sal e hewe nekirî? Ji 2013 ve. Erê bes erê. Belê. Çend gundin dihê hatine vê dê îro? Nû 63 gundin. 63. Erê. Di herin navên wa gundayên tê pîro te, tê bika navên wa bîjî. Erê. Ez ji te Kêvere, Memîra, Torik, Êrs, ez bijim te Parêz, Dêrawit, Ez bêjim Bîzikra yanî Reşîneyê hene, Taxkî, Kankî yanî gelek gund hene. Em jî Mişarî hene. Zêde gundê me hene. Navê wan nayê bîra min. Sarpane heye. Zêde hene. Gomêşa, Eynê, Gundikê Şêx. Gelê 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 hemî hene yanî nifûs zêde ye. Te bi xwe çavê xwe dîte. Yanî niho em jî ji te. Şeye, Bozneye, Serxeteye, Bikote. Tevahî hemî hatine. Erê. Tu her hebê ev te pîroz dikê ev zehmetê te ji dûrê dayê vî miletê keda te pîroz e ev xwe milet îro te waniye vê de daye hevdu tu hevalên xwe û başkan hûn her hebî. Spasiya ava hemiya dikin em keyfxweşî xizmetê bikin ji bo beşdariya we jî spas ji bo xelkê me jî spas. Serçavê min here min. Kuştim xwînam kanê Kew hêlûnal zinara Xanê lê canê lê lê kew hêlûn Kew hêlûnal zinara Te wez kuştim xwînam kanê Belê ez gelek spas dikim ji bo hatina te ez gelek kêfxweş bûm. Mala te ava, ji bo bernama te, ji bo xebatkarê te serkeftin dixwazim. Gelek spas. Spasiya te tê û tu bibînî xêr û xweşiyê. Em heta ku sax bin, em heta ku sax bin ji bo Kurd û Kurdewariyê, ji bo zimanê Kurdî herî tiştê ku bê ser milê min ez ê bi kar bînim û bi cih bînim. Viya baş zanibe. Tu her hebî hozan mem, tu her hebî. Spas dikim mala te ava tu bi ser çavê min re hatî. Gelek gelek spas. Miletê vê de jî dema em dibînin govend û dîlana miletên dihiya Xoftin û nêrînê we em distênên. Birayê min jî ji Îzmîrê, ji Îzmîrê hatiye vê dê. Xwe tu çawa tu baş î? Savî seserê me hatî navale me me di gav û gav tu hatî şahiya me ya dihiya bajarê Stenbolê em zef ber keyfxweş bîn û me tu dîtî diha jî em keyfxweş bîn. Gav û gav serçavê me hatî. Hûn her dem holê xêr û xweşiyê de biya. Sabî rehmet bê bo bin hewa Xwedê Teala tifaqiyê ne xira neke înşellah. Gundê hewa Herbûlê. Gundê me Hergulê ya ba. Hergulê bîne Hergulê. Balê dihê ya em. Rojkê rojekê tu hatî wê de zata me wê de carekî dijî me hevdîtinê digirît ser serê me hatî serçem. Te bêro gundiyan te bêrîne. Xwedê wekîle eşê vê dê me roj vê dê me. Dîsa eynî me. Allah wekîl me hê xewnikî yê Stenbolê nedîtiye. Helwê de me. Bîstê me heye dîsa çim. Salê di sê neqla ez neçim hedara min o. Sabrê te no. Ma du salê me, du sal di bêje Xuda hez ke temelî ez ê herim. Her dem wê Her dem wê de bim. Her zemanî tu werî, tu ser çevê min werî. Daîmik malikiya te wê de heye. Û tu ser serê min ser çevê min hatî em gelek memnûn bî. Wey gava dişî me anî ziman miletên Kurdistanê. Belê ez belê. Dema ev vê dibîni hem keyfa min tê hem ez xemgîn dibe. Vê sibe ez vê de ji erebê paya bî. Belê. Ez girî. Ew qa dema dibîni dayikên me yên kezeb şewit kê. Axa xwe, gundê xwe, welatê xwe eve sih sale ew rizala tê qehr û derd û kulên metropola xwarî ne xwedê bi kes nizane. Wellehî me zef ew tişt dîtin. Izna Resûlê Ekrem ew tişt hemî belkî bîn xweşî û gumana me jê heye yanî lê ema dostê Kurda tune. Yanî em vê de em zef zanî em xwe bi xwe sahîb dernekevî yanî dostê me tune. Ti kes tune. Divê pişta me neke ti kesî her berê me lê bê. Berê me lê bê û tifaqa me ya vê de jî ji ku wî zemanê doksanlara çekmiş kirî gava di ser gotî her ya. Yanî ji wê yekê însan çaxê tê vê de miletê xwe dibînê pir geş dibe. Yanî hevdîtina xwe demek ki em çê çiqa dimîne em xurttir dibî. Em çiqa dimîne em hene em ê hebin jî û tarîxê Xwedê Teala tifaqa me xira neke înşallah bütünê insana neyê misilmana tene bütünê insana. Daima ser Duha hebî bîne xêr û xweşî. Dijî saxî ser serê me, Saxî spas hatî ser çevê me. Em ê qiblekî dengbêjî bêjin û em ê dest ew kê kin. Ey de lo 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 Hewî lo li lo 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 li lo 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 li lo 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 Ax de lo li lo lo li lo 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 ax Keder û mereqa dilê min Seîdo Di dilê diya xwe de çiqas şîrîn ew qas axayî. Eyşê Fatê Gulê Besê Wesîla Rebelê Sebeb û Misin û Xwarî Pey Ehmedê bavê xwe re zor boza xwe dî nakim. Sibê Espê bavê Ehmedê min sûra Diyarbekirê Zingilê çavreşê hûrûnayî. Lo qasido wezê tekim tê bi xwedê ki here qarşî zavê bisekine her du lawê Hacî Evla re bibe Hesoyê Nemîn û Agirê Kulê bikevê mala bira pismamê qewmê xayîn. Bê agirê kulê bikevê mala bira bismamê qewmê xayîn. Belqitiyê Mistiko Hesoyê xulamê derbekêrê destberdane bedena bavê Ehmedê min. Yekî Hesoyê Îbrahîm neyarê bavo kala bû. Li sûka Diyarbekirê ser cenazê bavê Ehmedê min re sekinî. Destê xwe li çoka xwe digot sed heyf û yaziq e lo taxayî. Eman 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 eman. Hemîn eman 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 Keder û mereqa dilê min Seîdo Di dilê diya xwe de çi qas şîrîn ew qas taxayî Em ê stran bi xeml û rewşe bêjin bila ji bo te were. Hevra bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e şîrîn û xweş e zimanê Kurdî bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e şîrîn û xweş e zimanê Kurdî bi xweş awaz e letîf û naz e letîf û naz e zimanê Kurdî. Xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e, zimanê Kurdî. Hera! Beyta feqiye, kubra xaniye, kubra xaniye, zimanê Kurdî. Beyta feqiye, kubra xaniye, kubra xaniye, wey zimanê Kurd hevra. Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e, zimanê Kurdê. Haydil haydil dilolo, te çi digo min digo wilo, wext derbas bû herelo, heyran wez heliya milo. Haydil haydil dilo lo te çi digo min digo wilo wext derbas bû were lo heyran wez heliya min lo Haydil haydil dilê xweş hedî gelek tiştê xweş gava wez te dibînim dilê min diva vareş Haydil haydil xortanî gelek tiştê wezanî min go qey tu bi zimanî tu bi kurmancî nizanî Haydil haydil xortanî gelek tiştê xwezanî min go qey tu bi zimanî tu bi kurmancî nizanî. Her hebî dengê dilê çend spas. Gelek spas. Bi rastî em gelek keyfxweş bûn. Zaten Mamostê hêja me gelek yê hevdû nas dikir. Em bêjin silavê germ ji bo hemî gelên Kurdên cîhanê silavê germ ez hêvîdar im dawiya şer aşîtî were em halo stranên xwe yên aşîtî bêjin û ez gelek keyfxweş bûm bira hevalê me yê hêja û mamostê delal Mîrvan keyfxweşê Serhedê. Gelek spas dilê te sax be mamostê hêja. Xêrhatina we dikim ser teva hatine. Mamostê min sa got em straneke şoreşî bi hev re em ê tev bêjin. Kerem xaş. Dengê tembûrê kêm e îdî em ê bi deng bêjin. Şerwan û keziya dayikê bi qurban û tu nehêle tola me bi destê xwîn rijan û şerwan û şerwan û şerwan û şerwan û keziya dayikê bi qurban û tu nehêle tola me Bi destê xwîn wêjan û şerwan û şerwan û şerwan û şerwan û çeleng û ez gûrî te dilkê yarê bara te tüfeng li ser milan û şerwan û şerwan û şerwan û şerwan û çeleng û ez gûrî te dilkê yarê bara te tüfeng li ser milan û şerwan. Şerwano, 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 gurketî û berxano, lûlî li bide singano, bi lez bike heyrano, şerwano, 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 gurketî û berxano, lûlî li bide singano, bi lez bike heyrano, şerwano, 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 çelengo ez gorî te. Dilkê yarê xwe te, tifeng li ser milano, şerwano, şerwano, şerwano. Şerwano, keziya daykê bi qurbano, tu nehêne tola me, bi destê xwîn mişano, şerwano, şerwano, şerwano. Ore marê bilinde, zozan û bi gelî gulde. Ore marê bilinde, zozan û gelî gulde. Hevala li bûne kom, çar hawîr dor govende. Hevala serî hilda. Zingar li ser govende, çeşna zira bilewende, Şiyar li ser bilinde, bejna zira bilewende. Şer û ceng û dillane, req reqa mertallane. Şer û ceng û dillane, req reqa mertallane. Şûrê destê hevala, li yara fermane. Şûrê destê hevala, li yara fermane. Hevala serî hilda. Ser govende, bejna zira bilewende, şiyar li ser govende, can belek gonewende. Ava dünya pir mezine, têra me hemiya heye. Têra me hemiya heye. Çima çavê we bar nabe, qey tenê dünya we ye. Qey tenê dünya we ye. Ava dünya pir mezine, têra me hemiya heye. Têra me hemiya heye. Çima çavê we bar nabe, qey tenê dünya we ye. Qey tenê dünya we ye. Em ji Kurdin wek insanin mafê me jî lê heye. Mafê me jî lê heye. Ji nav baxê gulan gulê bi her gulek rengê heye. Tev mirovin, tev insanin kes kesik nirede ye. Dest bidin destê hev dide, salê xweş pêşiya me ye. Dest bidin destê hev dide, rojê xweş pêşiya me ye. Ez bang dikim ey dünya, hûn dizanin em kî ne. Rêberê dünyayê em bûn, îro navê me nîne. Bi milyona Kurd hene, hûn dibêjin Kurd kî ne. Em Kurdin me nas bikin, mal bavê xwe pirs bikin. Gava ku em dewlet bûn, mal bavê we xwe dan bûn. Eger hûn me nas nakin, em bê behsa xwe bikin. Ez im Şêx Seîd im, ez im Seyid Riza me, Şêx Mehmûd Berzancî me, Mustafa Berzanî me, Selhedîn Eyûbî me, ez im Gazî Muhammed, ez im Mîr Bedirxan im, Melayê Cizîrî me, ez im Ehmedê Xan im, ez im Bedî Zeman im, ez im Mîr Bedirxan im, ez im Kalê Mûsa me. Her bijî yekîtiya we. Gome le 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 te gome le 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 malam var kir vay vay şaydan keli med gome le le te gome le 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 malam var kir vay vay çaydan keli Nave ya le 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 namele ke vay vay bejin zera vay vay. Ay çav beleke Navê ya erê û lê lê nav meleke Way way bejin zêra Belê por xeleke Me digome lê û lê lê te digome lê û lê lê baran bar kir Way way çaydan kerî Me digome lê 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 te digome lê û lê lê malan bar kir Way way çaydan kerî Baran barî lê lê û erşile kir lê lê û ew ya min e lê lê wê deyne kir Baran barî û lê lê erşile kir Way way ew ya min e lê lê wê deyne kir Me digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir Way way çaydan kir Siheta hewa xweş hêvî darim rojin me yê xerab. Lê Amedê Amedê Warê şêran Amedê Lê Amedê Amedê Name Kurdan e warê şêran Amedê Lê Amedê Amedê Ana rengî pêçan e Warê şêran Amedê Darbe sawe da saydin Lê Amedê Amedê Ala rengî pêçan e Warê şêran Amedê Amedê xebaneke Lê Amedê Amedê Gerî labref kuçeke Warê şêran Amedê Amedê gazineke Lê Amedê Amedê Mehmet ref kuçeke Warê şêran Amedê Gelim mebsed hezara Lê Amedê Amedê Derketine meydana Warê şêran Amedê Desana rojava Tîpê şêrîne Qibleya wî xwîne Ciwan zivişîne Em nadin Kobanê Desana Rojava tîpê şêrîne Hibreya wê xwîne Xilas kirine jîne Em nadin Kobanê Kurdistan yek Perçe Bikin hezar perçe Em kin hezar perçe Em nadin Kobanê Spasiya hevekî hûn here bî. Belê nivîn hêja dengbêjiya dibêjin gotinên mamostê xwe gotinên we yên delal me gelê gelê em spasiya te dikê. Birayê me İbrahim Botan, birî mêvanê dengê Botan tu her hebî tu Bi rastî gelekî keyfxweş bûm belkî em vê Amedê hatin. Ama hov nav gelê xwe da em bêjin bila çepkê mezin ji bo dayikê me werê. Bila xweliyê trilyon re be, xweliyê trilyon xwe trilyon. Mamosta. Hevalê Miheme dengê bota û tu xêr hatî ser çeva te hatî silav û hurmetê me ji te re hene û ev keyf û şahî û xêrxwazî biratî evînetî wekhevî Xwedê bikê qismetê hemî kesî û înşallah rojin xweş û geş benda me bin û ez dîsa dibêjim tu ser çeva hatî. Ez spasiya te jî tîm mîrvan. Gelek spas bi xêretina te gelek spas. Belê mêvanên hêja û delal em hinek dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em ê çep nêrînê û bisînê û xatirê vê malê û xatirê hev. Gelek spas. Celal ber celal Linde heylala wê mila Celal ber celal Linde heyrana te mela Celal ber celal Linde heylala wê mila Bira hûn çawa ne hûn baş î? Em baş in tu her tu nehke heta ve dest serê me hatî. Em hatine serengaha me de ya ya erû yo. Xuda Teala yeketiya me xira neke tifaqa me her dem em hala ew diş bibîn û tu zanî erû gula bûhta ye. Em vê serengahê zaf dilxweş în. Welatê me, miletê me jî ke zaf dilxweş e, dilşah e. Û ez spasiya xwe ji bo te dikim. Heta ji Nihkê heta Stenbolê tu ser serê min hatî. Çend gundên dihê îro hatine vêdê? Nuho bêjin ki nizînke 20 seh te hene. Her. Bêje her sal carê hûn tîne we hûn tê vêdê. Ve ez du demê me çênekê bî. Îsal me nî ew tişt kir. Zaf baş bî. Me zaf dixwesta. Eve çend sal hewe nekirî bes? Ya bêjin çend sal bi me nekîn bi me. Bereza şeş Pandarvê heta nû. En az da çend şeş heft sala. Yani ji bo gel zaf tişkî baş bî. Yani her sal gelek em çêkîn ne ev qeyd daha zêde. Yekîtiya me Hebe yê hêzê te. Tiştê hê xweş te hebe. Ez spasê xwe dîsa dikim kekê Memed. Te her hebî. Ez hem keyfxweş bî dîtina hewe û ya di duê jî ez xemgîn bî dîtina milat. Dema ev dayikên tê xwe tavîjin min dibêje tu çûyî gundê me zozanên me bêje ew xemgîn dibe ez jî xemgîn dibe. Wexta te çi wê çira ve tu tu li çirek egerê min tênê xwarê. Te wa kitaba dika dixwî wallahî heşk û mexoy. Yani ev dayikê me te dîtî hewqey dil şah in, hewqey ew tiştin mêvanperwer in. Yani ez te çi bêjim yên nayên gotin. Hewqey hewqey ew tiştin. Gerçi dengê me hemî jî milê bûhte hemî jî welê ne. Welatparêz welatparêzekî ze ew tiştin. Ala şoreşî de jî bê ala tu de jî her zem Ez yek daxwaziya me heye nav Kurd û Kurdistanê yek rêzî. Çi sazî hebe, çi mela, seyda, serok û rêber hebe ez yek rêzî dixwazim. Ji bo pêşeroja me dem ser bikevîn. Hezretê bav û kalê me ye. Û ez te re dêje çi bêjim kekê Memed. Tu jî her hebî. Em gelek kevxweş bî dîtina hewe û hûn her dem xêr û xweşî. Her hebî. Tu sax bî. Tu dîsa ji nehkê heta bide ser serê me hatî. Ser çava me. Mamosta tu çawa tu baş î? Baş im spas dikim. Te dipirse tu çawa ne? Walayi sax bî. Tu mêvan î, tu ji kî bajarê Kurdistanê yî? Ez Xoçwana Rengîn hatim. Min silav hurmetê Xoçwanê hanî botê hanî dihê. Ez pir kêfxweş im hatime nava de ya kêfxweş bûme silav hurmet. Tu çi kar û barê dikî, tu çi îşê dikî Stenbolê? Xwedê ez rojnamevan im. Jiyana min wisa derbas dibe. Îro nêvanê de ya me sibê nêvanê xoşwaniya me roke din nêvanê sêrta me jiyana min baş derbas dibe. Hûn ça dikin kêfal? Her hebê û tu gelê sax bî bimînî xêr û xweşî. Sax bî spas dikim. Gelê de gelekî xweş e, gelekî gelekî girîng e. Ez gavak dêmê nava de ya ez dibim ez hatime mala xoşwaniya. Xwesa kêfxweş dibim. Silav hurmet. Dayê tu xêr hatî. Wey Xwedê xêr dê te. Tu baş î şila. Te canê heweş bira sax be. Tu ji kî gundê dihêbî? Em Bosneyî me. Bosne wey ser çava, xêr silamet. Tu halê te, keyfa te çi ye? Elhemdê Xwedê, elhemdê Xwedê hîn her ne ehem e. Tu sax bî, tu her hebî. Hema hîn hebî? Eve çend sal e tu Stenbol de koma? Ve sê sala zêde Stenbol. Ve sê sala. Ve sê sala zêde. Peki va sê salên te de tu Stenbol. Te çi rojên xweş, yên nexweş, tê biko ji me re behsa salên borî bikî. Xwedê salê borî hema hîn ji min re sax bî xweş e. Belê tu sax bî. Hema hîn ji min re sax bî ez hewa televizyonê de dibînim heçkî dinyayê sax ya me. Naye tu her hevî dayika min, tu gelê gelê sax bî. Şikir ji Xwedê re, elhemdê Xwedê. Di dûyê min di nêvene jî, şikir ji Xwedê re, elhemdê. Silametiyê bide hemiya ya Rabbî. Amîn, amîn. Hema ehol te televizyonê de dibînim zehf keyfa min tê tê. Hema şêva tu bileyzî divê ez dûyê bikim heta tu xilas bibî. Tu her hevî dayika min. Em hatî vê de, em gelê xemgîn jî bî. Na na xemgîn e. Miletê vê dê mehlime ew pêşwaziya didin me, ew hesreta didin me wey te xwe avêtî me, hûn hemî dayikên me ne, hûn her hebî dayika min e hêja. Beşa we razî be hîç wê de heta vê de hîç ser serê min hûn ne vê de. Hêja navê te me pirsine çi navê te bi xêr? Navê min Meqbîle ye. Xwişka me elbet tu ji kê gundê Bazinê tu ji kê malbatê yî? Mala Hacî Abdullahê Basneyî ne. Mala Hacî Abdullahê Basneyî ser çavê min dayika min. Û ez keçik e Bolûkî me. Belê. Tu her hebî. Ez gelek keyfxweş bî dîtina hewe û ya îro min hûn vê de dîtî. Hûn her dem rojên xweş, rojên keş hûn Kurdistanê de jî bibînin înşallah. Xwedê Teala yardimê hewa bê jî. Xwedê ewneçî hewa bê, Xwedê rûyê hewa vekirî bê, Xwedê ewneçî hewa bê Rabbî. He hîn hûn ji me re hevî înşallah kurê min. Xwedê Teala bela nede. Gelê gelê sax bî. Ser serê min tu hatî, ser çavê min hatî. Başî halê te çi ye? Navê te bi xêr? Navê min Abdullah ye. Birayê Abdullah roja te çawa dibûre bajarê Stenbol? Wallahî baş ez dibû edare. Her fekire mama Abdullah. Ev sih sal e tu li vê dê. Eyvallah. Gund dema 2800 gundên Kurdistanê xirab bî, Bazne jî yek ji wa gunda bî. Ne we hûn hatin hire? Belê. Pekî va sih salên heda rojên hewe bajarê Stenbolê metropola xerîbiyê çawa borî? Walla xwedê dinya hez xwe em xewn kî bînîm ez çi zan. Eh, dinya holê. Ew. Em hew xwe guhdarî te keve me tu dîtî bas e. Ez destê te maçî dike. Tu malbata me yî, tu şûna bavê me yî, tu her hebî. Çiqo dema tu wê hîze televîzyonê vedikî. Veca dema hûn Kurdistanê dibînin hûn xemgîn jî dibî car car. Wallah keyfa me tê. Ha wallah keyfa me tê. Ha wallah. Dema Spasiya te tê tu bibînî xêr û xweşiyê. Em Kurdistanê bibînî keyfa me tê. Her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de xwe. Ser serê min ser. Spasiya te tê. Me tu dîtî bes bî wallah. Ha wallah. Sağ be spas. Serê me herî, ser çavê me herî. Xêr û silamet herî û xêr xêrê. Dayika min tu her hebî. Gidilo gidilo gidilo. Gidilo. Öyle gidilo gidilo gidilo. Gidilo. ولو كنت لا من الله يصلح صايمنا والله زوجي مال واد بميب لو كنت لا من ولا بصلح بصيمنا والله زوجي مال واد بميب والله دمع وسير قرون قجل ليل وما جبتنا والله يفتح اليوم الغبي حتى من صبي والله يقولنا لو كي خربني الواد جميل والله أتصبوا بقري كري وكري خبهوري ولا بس بكينا لبتي وأجينا ورب والله بنوبي ربي عالمي كنت مر وجيت نقل نقل لو كي خونا بينم دوازي دزبوج الطربو بيرو قوزما كيركو وزي هرني بزيارتي ولا وزي بوخو دستي ويلي اخو بشير ودا جديلو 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 نجدلو جدلو وزب لو كدل دل من دايفونو لو بن الزيدة ولا لو كدل دل من دايفونو لو بن الزيدة والله الصبح خدي في بشبه مقرمي والله هسبي دلالة دلي ما هسبي جخوري. Were nasekinê li ber bêrde û de wezê re ji meqesê ji meqesê terziya wezê baqê keziyê xwe bibirim wezê bêxim hevsar bêxesirê wê hespê nêrde were law ku delalê dilê min ola te dil û hinavê mehelandê ji duh pê de ye. Wî de gidî lolo gidî lolo gidî lolo gidî lolo ne gidî lolo gidî lolo wez bimîrê. Gelê sax bê em spasiya te dikin. Temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebate xwe em komela dihêne. Komela dihê jî başqanê delal 63 gundên dihê îro bin çerçewa wî de ev mila da hevdu em spasiya te dikî başqan ser daxwaziya te em Cizîra Botan hatî vêdê tu her hebî. Seşerê min seşerê min tu hatî. Hatina te ez gelek memnûn bîm. Seşerê min seşerê min hatî. 63 gundên dihê hatine vêdê îro. Miletên xerîb hatine. Ev Mihrîcana hewe tu her sal dikî an tu salê carê? Teqrîben nêzîkê 15 sala tedî herbik ya Sûrê çêbî. Hinek nexweşî çêbî ji ber wê benî nêzîkê 15 sala me şahî çênekirîn. Hemdulillah nêzîkê tevnê mezrayê wa sed gundê me hene. Hemdulillah em îro hemî ba hev û din in. Yanî em ji hev bila bîn ema dîsa vê de em kom bîne. Belê ez benê. Merhebe Ustad ser xêrê be. Hûn her dem holê keyf û seyan û govend û dîlan û dabî. Belê ez hêvîdar im rojê me ye nexweş halê çêbin. Xwedê Teala kêmasiya hewa neke. Xwedê Teala yekîtiya me qewî bike. Xwedê Teala biratiya me qewî bike. Xwedê aşîtîkî azadîkî bêxe nesîbê gelê me yê Kurd. Tu gelê saxbî û spasiya te dike. Em gelê kêfxweşî dîtina te jî navê te bi xêr. Navê me İrfan Güneş. Ti ser sera ser şeva adi birayê Mehmet. Şeref verdin bize. Tu saxbî. Ev milet he holê hûn kom dikî her sal cagê gelê tişti baş e. Belê em saf keyfxweşî li hewa jî ji miletê xwe jî kê ti ser sera û ser şeva te adi xêr û selamet ser şeva. Selamê camê navê te bi xêr. Navê min Emîn paşnavê min Güneş e. Ez kurê İrfan Güneş im. Ez ji Stenbolê parêzer im, avukat im li vê derê. Ez xelkê dihê me ji gundê Mîsêf re hin ji Şirnex ji heta vê de xêr û silamet hatî gav û gav. Em gelek keyfxweş bî dîtina hewa hemîçka ev alîkariya hewa başqan hûlê ev xwe mila dayî vê de yanî hûn her dem hûlê keyf û xweşî û serana da. Belê, divê em çand û hunera kurdîtî berdewam bike. Heta roja qiyametê çanda me, hunera me Xwedê hez ke berdewam bike halê. İnşallah bi xêra. Mo hev nas ke, mo hev du vê de dibîne. Yanî salê cayê hûn hûlê diyê hev tiştê gelê gelê baş e. Belê, tiştekî belê baş e. Divê xortên me, gencên me li ser çûn çand û hunera xwe bişopînin. Tu zanî takîp bikin, bişopînin. Û hevdu nas jî bikin. Eynî welê, bila hevdu nas bikin, bila herin memleketê xwe, gundên xwe, navçeyên xwe, memleketa xwe baş nas bikin. Em spasiya te dikê zarokê holê camê te perwerde dayê wa holê aşiq û evîndarê axa xwe, gundê xwe ta çanda xwe. Zaf teşekkür ki birayê me be. Ser serê min ser çavê min. Ti saxbî ser serê min ser çavê min. Xêr û selamet ser çavê. Belê mêvanên hêja çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe me standin. Ez baş dizane bernameyek welê xweş û dilê hewe hemî temaşevanên hêja hê jî em digerin. Gel em ê kê bibînî û em kê nabînî. Çawanê tu baş Canê te sax be Xwedê beroza te ne tenê hezar rehmet. Ev çi ye yo dayê? Em te çekîne ji xwe re. Xwedê hûn bê seyranê ji hûn qehra firafînê dixwê hûn ya şîvê dixwê. Wele rosta xebrê te ye xebrê te ye rosta. Navê te bi xêr? Eyşê. Eyşê tu çawanê tu baş. Başim canê te sax be Xwedê jê te raz bibe. Kî gundê? Ev parêsî me xwe ku Hesen im. Ser çava tu xwe min ê jî wala. Ha jê mama heyî jê mama min e. Ay wala mola hewa vo. Gava jî behsa Hesen ke em sira min xwe re tiş birê min Hesen ra heta parês. Xwedê berosa te netêne birê me. Xwedê îşe te raz bibe ya. Tu tê memleketa te ne weya? Em hevîn teyne. Em em pişe Tu ser çavatî tu xêr sira me hatî. Meşe hezar rehmet bê bo min tevê Xwedê îşe hewa raz bibe birê me. Xwedê berosa te netêne îşela. Xwedê îşe hewa raz Ca mêvan here hûn tu şika xwe re îro çêdikî. Em hemî heve aqrabûyê hene em hemî heve mêvanî eynî ye. Hema malbat hemî eynî. Em hemî re xev dixwîne. Afiyet be û sihet be û hûn her dem holê keyf û serin û govenda de. İnşallah, inşallah, inşallah. Zaf xweş. Ka tu çawan î tu baş î? Xwedê ji te razî be hûn ser xêra hatî. Maşallah berçav yê te tu berçav yê xwe dikarî derê. Ez derxim Xwedê ji te razî be. Maşallah ev her gelê sosyet. Navê te bi xêr? Navê min Çınar e. Erê. Çınar berçav yê te berçavê te me ku ji xwe Çınar Kurdî jî nizane. Ez ne ez beg tovê nikom çavê xwe vekim. Sefale çavê xwe didikim. Erê. Tov didi çavê te. Erê. Tu her hebî. Bici te firovîn çi çêkiye? Em salatê çêdikî, em ê mangalê çêkî, em ê hemîşkê bixwî. Nexwe îsa em ê vedê, em ê şîvê jî bixwe em ê niko biçî. Erê bi ser sera ser çava. Xuşka min dibêje vedê tirê nîne em dibisê çêkê. Zaten Hesen Hesen hu dehlê av daye heta payîzê em ê tiriyê xwe vedê dibisê xwe. Em ê bêsrozî jerî çî xwe re dibisê çêkî vedê. Ca tu her dem holê pratîkê tê çêyê destê xwe bidî piçkê ecele ne. Ez ez çêdikim ez zonim e. Erê. Tu her dem holê pratîkê. Erê. Ez Gelê sax bê û spasiya te ce tu bi xêrê xwe kir. Xwedê ji te razî be hîn jî bi xêrê be. Çanê tu baş î? Baş e şikir ji Xwedê re em çanin bi xêr an. Navê te bi xêr? Yasemin. Ser çava Yasemin. Hûn salê cayê holê tên vê de serane hûn hûn her sal tê hene. Na her sal bakem tê wê de. Ev yê me yê êk e. Ev wallah. Hebî Yasemin tu her dem xêrê xwe kir. Em amade ne bi xêr hatin. Tu ji Parisê yan tu? Parisê ne. Em hemî malbeta topraxan e. Hemû tu hûn Kurd xurtî hûn Kurdî diştexilî. Hewa Kurdî ji bîr kiriye. Na em Kurdî xebet. Hûn her hebî. Zimanê Stanbulê ez Stanbulê da dirûnin. Heyecanlanmış bu kız em nereli? Ez dikarim xwe bibim nû piçkûk heyecanlanmış bû. Em diçe ew jî ders min va. Ew xêhko min e. Hemî malbat a to te. Ew ê ders min va. Ew rost e. Ew jî xêhko min e ji xwe. Keçika delal. Keçika delal. Aferin navê te Berfîn e. Berfîn delal e. Gula mezra botan e. Kelemê çavê dijmin û neyaran e. Ji gundê Parêz ku ji ber bûye çûye bajarê Stenbol e. Tu her hevî Berfî. Nêdin îro xweş e Berfî. Xweş e. Xweş e. Xweş e. Aferin Berfîn tu her hevî. Serxerat. Tu her hevî Berfîn. Aferin. Hadi xatirê hewa Berfîn. Debra xweşka min Xweda rehetî. Serçavê min xêr silamet ninge hewa destê hewa sax be Rabbî. هيزانا ويلي بلك دليلي وهيزانا هيزانا ويجان مرحمي جاني زرع الكيسانا ايلي بلك دليلي زرع الكيسانا ويجان مرحمي جاني ويتاب نختي قيزانا ويلي بلك دليلي داب نختي قيزانا ويجان Bê temaşevan hêja darem dengê botan ked û xebatê xwe ji Kurdistanê me birê xwe daye bajarê Stenbolê. Ez her dem têne ziman Kurdistan biheşt e. Yên sala 1992 63 gundên wey 2800 gundên Kurdistanê dema xirab bî hatîn hemî bajarên Tirka metropola bilav bî û çûyîn îro qûmela dihê. Başxanê me yê delal ev qa insan. Dayîn hevdu anî vê dê ez sêrî de spasiya birayê xwe Mela Ebdula dikim. Ev qa keda vê standî û anî birayê Mela Ebdula em sêrî de spasiya te dikî. Spas xweş tu ser sera ser çava hatî. Rast e em koçber bîn hatin va dera lê elhemdulillah ji bona Ev cangoriya ev kesê ked û xebat kirîn em anîn cem hev em jî dibêjin mala te jî ava ya wa jî yê ku çûyîn Xwedê bi rehma xwe wa şa bikê yê mayîn jî Xwedê sihet û afiyeta selametê nesîbê me û wa bikê Xwedayê Teala hemî mezlûma ji bin destê zalima xilas bikê Xwedayê Teala hemî girtiya jî beraet nesîbê wa bikê ew jî werin nav dê û bavê xwe nav heval û hogirên xwe. Û ev bêjim seyrangeha ku îro çêbî geşta me ya çêbî tu jî tevlî bî wekîla me jî hatî hûn ser serê min ser çavê me hatîn mala we ava. Sax bî em spasiya te dikin înşela her dem Kurdistanê de tewayên Kurdistanê de em rojên xweş rojên geş rojên azad em hev re bibînî tu her hebî. Mala te ava ser serê min ser çavê min. Belê temaşevan hêja parlamentera me hêja û delal Sebahat parlamentera me û bajarê Sêrtê îro mêvanê dengê Botan e. Ez gelek keyfxweş i me hev dîtî û bêdin bî mêvanê me û tu ser çava xêr silamet hatî. Sax bî mala te ava. Tu cil û bergê xwe bi xêr hatî, rengê bota, şêwaza bota hatî. Bi rastî em gelek ji welatê xwe dûr in niha. Ema em îro dibînin Stenbol bûye bajarê mezin herî yê mezin yê Kurdistanê yê Kurda. Bi wan polîtîkayên bişaftinê em bêjin koçberkirinê bi salên otî dîsa îro gelê Kurd da nîşan ku bi xwedî çanda xwe, zimanê xwe, rêxistinkirina xwe îro li vê de ne. Nêzî 3000 însanan li îro li vir civiye hemiyê gundê dihêne yê ku salên otî de ji gundê xwe ji ser axa xwe ji ser milkê xwe koçber bîne bi çi awazî şeklî ger bi em bêjin xizaniyê gel bi darê zorê dewletê bi şeklekî ji erda xwe dûr ketine îro hatine vir gel hev sekinîne em serî de spasiya xwe ji komeleya me re dikin ku ev Organîzasyona baş xweş ev seyrana xweş çêkirî ku em jî tevlî kin em spasdar ji mala wa re. Em dîsa seydayê me ji bo vê gelek ked da mala wî jî ava mala kê kedek daye ku ev gel anîne gel hev em spasdarê wan e jî bi taybetî jî dengê me rengê me hevgirtina me dilsoziya me hûn jî wê ji gelê Kurdistanê re pêşkêş bikin em spasdar in ji bo we jî mala we jî ava here bin. Tu her bî wekîlî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî serkeftin ji me hemî teweyên Kurdistanê de û me tu vê de dît em gelê dilxweş bî û dilgeş bî me jî got ev e parlamenter ya me her demê gelê xwe re, miletê xwe re, civaka xwe re, bajarê xwe re em ji wê qesê gelê serbilind bî wekîlî. Em jî gelek kêfxweş in em çiqa ji bo vî gelê bikin hindik e. Çiqa em bikin gelekî berxwedêr, tekoşer, fedakar, bi rastiya xwe ve girêdayê ye mo çiqa ji bo wan bike gelekî kêm e ez gelekî şanaz im kêfxweş im ez jî li vir im îro. Spas mala wa jî hûn gelekî kedekî mezin didin ji bo çanda bota ji bo nasname û zimanê bota em bi taybetî jî spasdar in bernama dengê botan re. Mala sax bî mala wa be. Her bî wekîlî. Sax bî spas. Başxanê me yê delal ev xwe mala daye hevdu. Em ê spasiya başxanê xwe jî bikin. Erê wala. Wala em serî de min got. Em spasiya komeleya xwe dikin serî de Mehmet Newat Başkan bi rastî demekî dirêj e nehatibû kirin. Hevqas gel anîne gel hev organîzasyonekî gelekî mezin e, sibehiyê xweş e. Mala we ava ji bo mazivaniyê we jî em spasdar in ji ber ku em dawet jî kirine. Em bi taybetî di şexsê Mehmet Başkan de hemî rêveberiya me pîroz dikin, spas dikin mala we ava here bin. Başkanê delal em spasiya te dikî ev ko milet te anî bêdê eve çend sal e te ev holê milet neanî tu ji me re behsê bikî. Belê destpêkê de bi xêrxatina te û ekîba te dixwazim. Ji Kurdistanê heta vê dê te zehmet dayî te hatî ba em nehişê tenê tu ser şevê me hatî. Navê min Mehmet Newaf Gündüz. Ez dihî me. Mişarî me gundê Mîz Xasa ye. Di 1993 ve Stenbolê dijîm. 1993 vir de texmînen ev însanê vê dê hemen heme hemî li vê dê bîn. Ji wê rojê heta niha 2002 de me komel ava kir. Komela Dihê. Ji 2002 heta niha. Ew ked û emeka va camirên havalên me mala wan ava Xwedê kêmaya wan neke. 2002 de komel hat ava kirin. Texmînen nêzîkê 15 salan tedî şerîk Rojava çêbî. Yani me şahî û geşt me çênekirin. Nêzîkê 15 salan em nehtî ba hebû miletê me yê Dihê yê Botanê. Şerê Qubanê çêbî payê tedî ew pandemî derket. Îsal Xwedê Teala kir qismet. Me jî ki got em ê miletê xwe rojkê herî bihevû di û parlamenterê me Birêz Sabahat Erdogan ew jî em nehiştinê û gelek îşin wa jî barê wa jî gelekî giran e dîsa ki em nehiştinê ez ji bo jî gelek spas dikim ser sera ser çeva hatî. Bi rastî me dixwesta salê din neqla Şahîkî halê çêkim, geşt û serankêşikî ema te diyê qoşê Stenbolê jî hinek cuda ne yanî mû nikare tişta bike bibe bike. Ja ji ber wê. Peki dema hûn va iznê xwe distînin pirsgirêk no filan derdixin şewe re dibêjin nekin an bikin an. Nexêr nêzîkê du sala ye yanî hinek tişt hatin rakirin. Yanî hin jane hebîn ser navê komelê me dixwesta ji xelk re hinek astengî çêdibîna ema nêzîkê du sal e hemî derî ji me re vekirîne. Yanî derî ji me re hinek vekirine ji ber wê siqintiyê welê nemane. Tu sax bî em spasê te dikî saca ser xêrê bi. Îşela hûlê rojên xweş rojên geş em va mîhrîcanê he em herekola mîra. Here kulê bikî em çiravê bikî em Kurdistana azad bikî jî înşallah. Înşallah înşallah zaten amaca min jî ne ku ser rêberiya komela dihê ne ku ser navê xwe tenê xizmeta miletê me ji bo me şahî ye ji bo me keyf e yanî ez 1993 bibirim ez rex miletê xwe me hemdulillah rêç û û riyê me degiş nebîne û ez nava miletê xwe de me Ez xizmetçiyê miletê xwe me, tişta bikeve ser milê min, ez kame canê xwe fedayê miletê xwe bikime. Ji ber wê yanî em îro gelekî keyfxweş bîn, hem hatine hewa hunermendên me, rêspiyê me em hatî ba hevû di, ez gelekî spas dikim, tu ser serê min ser çevê min tu hatî. Sax bî spasê te dikim. Belê temaşevanê ji derer em dengê Botan bajarê Stenbolê Qumela dihiya em hatine dawiya bername xwe pêşerojê de gund diyê cida zozanê diyê cida bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne silam û rêz şero xatirê hewe.